Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine. Û li ser çiqa ê gulpey rêça wan bimeşin heya roja qiyametê. 21ê meha Cotmehê ji sala 2016 roja Înê piştî nimêja Eşayê li gundê Qerepêçê em vê dersê dixweynin ji sûretê Îsra ayeta 28. Ê got vê kêlîkê hevalê me feqiyê got hazir in amade ne ji milê rastê ve Feqe Furqan, Feqe Bîlal, Feqe Hemza, Feqe Îslam, Feqe Muslim, Feqe Rehmî û Feqe Mehmûd. Û van hevalê me yê got Li mala xwe jî li me guhdarî dikin, em selamê xwe ji wan re dişênin. Xwedê ji wan razî bê, Xwedê xêra wan mezin bike. Sûretê Îsra ayeta 28 gelî hevala ev jî eleqê bi ayeta beriya xwe ve ya. Tedî ayeta dersa berê ayeta 26 a Xwedê Teala emir kiribû heqê aqrebayê xwe û heqê feqîra, heqê rêwengiya bidin wan. Qenciyê bi aqrebayê xwe bikin, qenciyê bi feqîr û miskîna bikin, lê belê malê xwe beredayî di deverê pûç de, derê bê feyde de malê xwe xerc nekin, lewra ê ku malê xwe boş boş xerc bike, yê ku îsrafê bike, di ciyê nelazim de mal xerc bike me got çi ya? Ewana birayê şeytan in. Ê şeytan jî ji Rebbê xwe re nankor e. Haydî li ser vê ayetê ku Xwe Teala ji pêxember re gotiye heqê feqîr û miskîna bide wan. Gelek cara van feqîrê weka Bilalê Hebeşî, Suheybê Rûmî, Xebbab û gelek feqîrê dinê wextê ku dihatin ba pêxember aleyhîsselatu wesselam tiştên jê dixwestin. Eger hebana dida. Wextê ku nebane jî tiştek li mala pêxember nebane, tiştek destê pêxemberê me de nebane aleyhîsselatu wesselam nedidawa. Hîdî nizanîbû yanî wextê ku dihatin jê dixwestin pêxemberê me tiştek jî destê wî de nema û tune bû dima heyirî nizanîbû çi cewaba wa bidê. Hema berê xwe diguherand tiştek ji wa re nedigot û pişta xwe dawa diçû yanî hengî dilê wî pê tê şiya got destevala divegerênê pê re hesis dibû. Îdî Xwe Teala li ser vî halî ev ayet nazil kir, Goya Muhammed heger di destê te de tiştek tune bê ku tu bidê wan, tu li benda heya ku Xwedê mal bidê te û tu jî li wan feqîra bela bikê. Heke tu li benda wilo yê tiştek tune ya, berê xwe ji wan neguherêne, pişta xwe neda wan. Gotineke xweş ji wan re bêje ku dilê wan pê xweş bibe, bê wala vê kêlîkê tune ya, ku hebane ser çava min ê bidane wan. Ka heya ku çê bibê Xwedê bidê min înşallah icazê bidime wa. Wextê ku tu vê gotina xweş ji wa re bêjê dilê wa xweş bibê bes a. Haydî ev ayet ev ayet li ser wê nazil bûye. Dibê we imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmetin ya Muhammed heger tu berê xwe ji wan feqîra, wan belengaza, wan miskîna tu bizîvirênê ji bo ku tu li hêviya ka heya Xwedê Teala qenciyekê li te bike. Tu li benda wê qenciyê yî ka heya te de Xwedê bidê berê xwe ji wan neguherêne. Fequl lehum qewlen meysûren gotineke xweş, gotineke nerm, got dilê wa pê xweş bibe ji wa re bêje, bê înşallah heger Xwedê bidê min ez jî ez ê bidime wan. Ev ayet li ser wê nazil bû. Yanî ev ayet Xwedê Teala ji pêxemberê me re dibêje, lê belê ji me re jî Weke dibêjê. Yanî em jî wextê ku yek hevalekî me, feqîrek bê, belengazek bê, aqrebayekî me, îhtîyaciya wî bi tiştekî çêbû hat ji me xwest, yanî hebê em ê bidinin. Nebê jî em ê bi zimanekî xweşik, em ê bi zimanekî xweşik em ê cewaba wî bidin, em ê bê wela filan kes qusûrê nemêzêne. Tune, tiştê ku tu dixwazê tune, ku hebane ser sera ser çava. Yanî dilekî xweş dikarî wî dîse bizîvirênê. Ev ayet li ser vê dibêjê. Wî dî ev ayeta 29 jî sebebê nizûla wê ev e. Xwe Teala ev ayet ji bo çi nazil kiriye? Dîsa rojekê yek tê mala pêxember. Pîrekek zaroka xwe dişênê mala Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe ya Resulallah diya min gotiye ka bila cilekê bidê ma. Kirasekî, cilekê ku em li xwe kin. Pêxemberê ma tiştek tune bû destê wî de got bidê. Dibê here saetek şûn de were. Niha tune saetek şûn de were. Yani got çê bibê deqena bidê de. Zarok diçê malê dîsa vedigerê dibe ya Resulallah dibe pêxemberê me dibe ya Resulallah dibe diyam gotiya wî cilê li ser xwe. Yani bila cilê got ana lêna ez wê dixwazim. Bê çi cile lêne bila ji xwe kê ji min re bişin. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî rabûye ji xwe aha ew dest, destek cilê wî hebûye. Heger wek çakêtekê de, heger wek kirasekê de, heger wek xeftanekê bê çi ye. Cila li gorî wî zemanî wî wextî bê çi bûye. Ji xwe ha ew yek parçe cilê pêxember hebûye ew jî ji xwe kiriye û ji wî kurkî re şandiye malê. Êdî li ser vê bo çaxê li mêjê Azan hatiye xwendin. Cemaet li benda Pêxember aleyhissalatu vesselam got Pêxember herê camiyê li pêşawa cemaet li mêj bike. Cil tunê gol xwe ke. Li malê sekiniya. Neçûwa camiyê. Rabû ev ayet jî li ser wê nazil bûwa. Xwe Teala dibêje di vê ayetê de Wela tec'al yedeke meglûleten île unuqike ya Muhammed. Destê xwe bi timametî bi stûwê xwe ve girê jî neda. Yani yekcar wilo tima destgirtî jî neba. Ne yekcar destgirtî ba, bexîltiyê bika. Wela tebsutaha kullel bastî û destê xwe bi yekcar jî veneka. Yanî malê te, milkê te bê çi heye yekcar jî nede yanî. Mesela Pêxemberê me ha ew qetek parçek cil lê bû, kirasek lê bû ew kiras jî ji xwe kir şiyand. Wê pîrekê xwestibû ew jî şiyande ji wê re. Ha êdî Xwe Teala got bi timametî wilo jî neke ku êdî tu şerpeze bibê, tu li malê rûnê. Êdî xwe neke wê dirûmê de jî û yekcar jî desteng jî, destgirtî, bexîl û tima got be yekcar ez camêriyê jî nakim ne werê. Yanî misliman gere di ortê de bê. Nîvco bê. Yanî ne zêde aşirî bûya lî ve ne bûya lî ve. Gere di nîvê rê de bimeşê. Wela tebsuta kulel bastî fetequde melûmen mehsûren Wextê ku îce tu yek car jî tu destê xwe vekê yanî tu ti tiştî di binê tûrik de nehêlê berîka xwe hemî tu vala bikê tu bê ez ê tevî bidim sedeqa îce tiştek destê te de nebê ava îce tê hewceyê xelkê bê îce tê destê xwe li ber xelkê bigerênî bi wî şiklî jî neke. Naxwe Misliman gereka her tiştê wî ji vê ayetê hate fehmê nîvco bê, orta. Ne zêde aşirî camêriyê bike û tu tiştî destê xwe de nehêlê êdî xwe şerpeze bike û ne jî yek car jî bexîliyê bike destê wî teng bê te dît gotinek bi destê filan kes naçe berîka wî. Yanî hengî bexîl e timaya dil nahêlê yanî malê xwe li xwe jî xerc ke û ji xwe li xelkê ji binî Qet xerc nake. İnna rabbeka muheqeq Rabbê te ya Muhammed yebsutu rizqa limen yeşâ'u. Ê ku Xwedê bixwaze rizqê wî fereh dike û we yeqdîru ê ku bixwaze jî Xwe Teala rizqê wî teng dike, wî feqîr dike. Yanî feqîriya we jî û zengîniya we jî destê Xwedê de ye. Ne bi we ye. Yanî yekî ku zengîn bê ne ku bi zanebûna xwe, bi jêhatîbûna xwe, bi aqilê xwe xwe zengîn kiriye. Û yekî ku feqîr jî bê ne ku mana yanî nezan e, belengaz e, bîr nabê, bîra tiştekî nabê loma feqîr bûye, mana wê jî ne ew e. Xwedê Teala dibê zengîniya wê jî û feqîriya wê jî destê min de ye. Ez bixwazim kê zengîn bikim ez ê zengîn bikim, ez bixwazim kê feqîr bikim jî ez ê wî feqîr bikim yanî. Min wisa munasib dîtiye, min wilo çêtir dîtiye, min ez ê wilo bikim. Esil ez im. Innehu kana bi ibadihi xebîran basîran Xwedê Teala bi ebdê xwe çêtir dizanê û Xwedê wî dibînê. Yanî yekî feqîr e belkî Xwedê Teala jê re çêtir dîtiye, loma wî feqîr kiriye. Eger zengîn bana belkî ew însan ser xwe re çûbana, qurre bibe, bikeve riyê xirab de, di guneha de bê. Malê xwe hemîkî diriya guneh û bêemriya Xwedê de xerc bike. Lomanê Xwe Teala hijê kiriya wî feqîr kiriye deqena nekeve guneha dava ji bo qenciya wî. Û yekî ku Xwedê jî wî zengîn kiribê ne ku yanî mana Xwedê Teala ha ku zengîn bê naxwe Xwedê hejê kiriye qenca başa ne mana wê ne ew a. Belkî Xwe Teala wî zengînî bû zengîniya wî îmtîhane dike ka wê malê xwe diriya Xwedê de xerc bike an na. Û ew feqîr jî Xwe Teala wî jî bi feqîriya wî îmtîhane dike. Kale wê li ser wê feqîriya xwe sebr bike an na, wê guneha bike an na. Yanî her tişt jî bi destê Xuda ye, lazim e bêqedera me çi pê, em pê razî bin. Behsa Xwedê Teala behsa zengînî û feqîriyê kir. Got ê ku bixwazim ez rizqê wan zêde dikim û ê ku ez bixwazim jî ez rizqê wan teng dikim, wan feqîr dikim. De êdî adetek hebû zamanê cehaletê de beriya îslam werê van ereba bilxusûs zarokê xwe yê qîz bi saqîtî dikuştin. Wextê ku qîzê wa çêbûbana hineka ji ber fedya qîzê xwe dikuşt. Ya digot mamê qîza xwe çawa em maleke mezin in, em ji maleke mezin in, ji maleke şereflî in, ez ê qîza xwe çawa bidime xelkê ez ê bizewicin. Ez ê qîza xwe bizewicênim xelkê re. Ji ber fêhêtiyê qîza xwe gonet dan, qîza xwe dikuştin. Hinekan jî digoya em vê qîzê nikarin xwedî bikin. Ev qîz ne îşekî dike, ne karekî dike, ne xebatekî dike, em nikarin wê xwedî bikin, qîza xwe dikuştin. Erê. Êdî Xwedê Teala got çi? Ev ayet nazil kir. Got wela teqtulu ewladekum xeşyete îmlaqin. Zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin. Ji tirsa feqîriyê wela em nikarin wan xwedî bikin, em nikarin wan mêzênin, em nikarin mesrefa wan bidin yan jî em ê ji ber êdî em ê birçî bimênin, êdî îşê me yê nexweş bê. Ji tirsa feqîriyê zarokê xwe nekujin, Xwedê Teala dibê çi? Nehnu nerzuquhum we iyyakum. Em riziq didine wan zarokê we jî û em riziq didine we jî. Yanî rizqê zaroka jî û rizqê we jî yê we dê û bava li ser me ye yanî em didin xwe teala dibê ez didim. Ma ne tu wa zarokê xwe xweyî dikê. Xwedîkirina wan zaroka ne bi te ya. Xwedîkirina wan bi me ya. Yanî vêga li ber çav dê û bav dibê qey em zarokê xwe xwedî dikin. Na. Ji xwe ew dê û bav heger gezek nan dixwê bi xêra wa zaroka dixwê. Yanî bi xêra wan zaroka xwe teala rizqê dê û bav jî dişêne. Yê ku rizqê wan jî dide û yê ku yê we jî dide xwe teala dibê ez im. Hûn çima yanî hûn wa dikujin? Min aniye dinyayê û xweyîkirina wê jî aîdê min e. Ma te wê çêkiriya. Te wê aniye dinyayê. Te di mal zaroka dê de te wê bi dest û çav û guh û îç organê wê te bi cî kirin. Te wê kire însan. Te goşt û hestî te bi heve kir. Na. Xwe Teala dibê min rih avêtê de. Min wê çêkiriye, min aniye dinyayê, rizqê wê jî li min e. De îca zamanê berê 1400 sal berê hê îslam nehatî van ereba qîzê xwe bi saxîtî û du salî sê salî bûn bi saxîtî dikuştin. Ê niha jî xelk zarê xwe nakujin. Ana jî dikujin. Niha çawa dikin kurtaj dikin. Zaroka çê nakin. Ya divê em nikarin li wan mêzênin. Divê em nikarin li wan xwedî bikin. Îdî ana çi dikin? Hê di zikê dê de ya heba dixwin, îlaca dixwin ya diçine textor xwe dine ber emeliyatê wî zarokî ji ber xwe dikin tavêjin ya va dîsa qetil a. Ha a hate dinyayê te wî kuşt û ha di zikê dê de te wî kuşt. Hîç ferqa wa tune. Her du jî qetil a. Du zaroka sê zaroka. Divê ancak em wa xwedî bikin. Ê va zarokê dinê nahêlin çêbin yan got bê hemdî wa çêbûn jî dikujin. Eva qetila wa dikin soyê xwe de. Ê xwe teala divê em wa xwedî dikin. Rizqê wan jî em didine wan. Dêna xwe bidiyê de em wilo mêzênin li derdorê xwe. Avan miletê ma Miletê me yê feqîr, ehlê gunda ku îşekî wa tune ye, karekî wa tune ye û belkî donimek erazî û erdê wa jî tune ye û dikaneke wa jî tune ye. Yanî bi îşê bêrê, bi şixulê bêrê ya bi dest wa dikeve ya bi dest wa nakeve. Evan însana, ev miletê me yê gunda, ehlê gunda ê berê wê niha evanê ku hê tirsa Xwedê bi wa re heye. Feqîr ne meaşekî wa, ne dikaneke wa, ne karekî wa heye. Çima ê wana heft zarok, heşt zarok, heta deh zarok ewana çima karin xwedî bikin? Çima ewana tengayiyê nabînin? Û çima êdî ê niha ku memûr in? Mêrik jî memûr e û jina wî jî memûr e. Her du jî textor in. Her du jî herikê meaşekî distênin. Nikarin du zaroka xwedî bikin dibê welam nikarin. Her du jî bav jî û dê jî. Jin û mêr her du jî memûr in, midûr in, qaymeqam in, walî ne, hakim in, sewcî ne, bê çi ne. Meaşê wan jî mezin e jî ya dibê em nikarin zaroka xwedî bikin. Ê naxwe ew feqîrê gunda ku ti îş jî îşê bêrê jî bi dest nakevê. Ew çawa neh deh zaroka dimêzênê? Nexwe hat fehmê ku ne bi wa ye, bi Xuda ye. Xwedê Teala rizqê wana dişênê. Û dêhna xwe bidinê de halê vayê wilo ji wana xweştir e ha. Ew zarokê we em ê zarokekî çêkin bila zarokek bê em ê wî zarokî em ê baş nemêzênin hema çi xwest em dilê wî nahêlin. Te dî dî dibe çocuk odasî oda wî radixin odeke xusûsî ser navê wî ya û tiştê wî biskilêtê wî televîzyona wî bilgisayara wî her tiştê wî ji bo ku yek zarok e di zarok nî hema Mesrefê lê dikin dikin peyra ew zarok dêhna xwe bidinê de tev ewara û tev serserî û tev berdoş mezin dibin. Axleb. Çünkü şimariq mezin bûna dîtina. Qedr û qîm peyra mezin dibin qedr û qîmetê dê bavê xwe nizane. Lê vanê go feqîr û fuqarana ehlê gundana ewana însan in. Belkî rast e weke wî yê zengîn tiştek destê wî de tune bê. Weke wî yê zengîn ereba wî texsiya wî ne li ber deriyê wî ya. Lê însaniyetî pê re heye, tirsa Xwedê pê re heye, qedr û qîmetê dê û bavê xwe digirê. Inne qetlehum kana xitan kebiren muheqeq kuştina van zaroka gunehekî zehf mezin e li ba Xwedê. Kuştina van zaroka li ba Xwedê gunehekî mezin e. Ayeteke din Xwe Teala dibê wela teqrebu zina Gelî însana nêzîkî zinayê nebin. Rêna xwe bidî de nabê zinayê nekin. Dibê nêzîk jî nebin. Çima? İnnehu kana fahişeten. Lewra ev zina tiştekî zehfî qirêjî ya, tiştekî zehfî genî yê çepel ya, we sa'a sebîlen û rêke zehf pîs e. Çiqa eleqeya navbera zilam û pîrekekê de ku bê nîkah bê, bê mehrkirin bê, bê helaliya Xwedê bê, hemî jê digotin zina. Êdî zinaya bi dest, zinaya bi çav, zinaya bi guh, zinaya bi ziman. Yanî pîrekeke ku ne helaliyê wî bê, gava lê mêzênê ava nezara heram dike, zinaya bi çav dike. Pîrekeke ku ne helaliya wî bê, gava pê re xeber bide û gotinê ne helal, ne rê jê re bêjê ava bû zinaya bi ziman. Yan destê xwe bidiyê da, destê xwe weke jin û mêra destê wa te dî di hev de û çarşiya de di parqa de digerin. Vê em ji war vê sevgilî, vê sevgiliyê min e. Sevgilî. Ew ya zina ye, fehşiyat e, heramî ye. Sevgî, hejêkirin, sevgilîtî di navbera jin û mêrê ku nîkehlî bi helaliya Xwedê bi hev re zewicî bin, sevgî û hejêkirin û eşq di nava wa de ye. A ku bi heramî bê, a ku ne bi nîkeha Xwedê bê, ne bi helaliya Xwedê bê, ew jê re nayê gotin eşq, ew jê re nayê gotin sevgî. Ew tê gotin fehşiyat, ew tê gotin zina. Evan tişta hindo hindo însanî çi dikin? Nêzîkî zinayê dikin. Heta îdî ku zinaya mezin çêbî. Îdî Xwe Teala meze nabê zinayê nekin. Dibê wela teqrebu zina nêzîk dahî nebin. Ê wextê ku bi hev re xeber bidin û bi hev re bigerin hene wê parqê, hene wê pastexanê, hene wê gezmaxê, hene wir û hene deradê bi hev re bimênin vir de deradinê hindo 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 piço piço ava îdî wê têkevin heya ku îdî şeytan lingê wan bişemtênê. A îdî gereka lazim e em xwe ji wa tiştê ku ê me nêzîkî zinayê bikin gereka em xwe ji wan tişta dûr bikin. Û dîsa Xwe Teala dibêje wela teqtulun nefse letî harramallahu illa bilheqî. Ewî rihê ku Xwedê Teala kuştina wî heram kiriye wî nekujin. Illa bilheqî illa wextê ku heq kiribê. Yani yekî bê sûc, bê sebeb Rihekî însanekî nekujin. Nefsekê şexsekî nekujin. Xwedê Teala kuştina wî heram kiriye. Îlla wextê ku heq kiribê. Çawa heq kiribê? Mesela yek yekî bikujê, ew yek jî wê were kuştin. Mesela ancak ku yek yekî bikujê. Gava yekî hat yek kuşt, ew qatil gere were kuştin. Yanî li gorî qanûna Xwedê, li gorî şerîeta Îslamê, di Quranê de Xwedê ji me re gotiye ku yekî yek kuşt, lazim e ew jî were kuştin. Ê qanûnê însana, qanûnê dewleta çi dikin? Gava yek yekî bikuje wî deh sala, 20 sala dikine hepsê de, wî di hepsê de jî têr xwedî dikin li qunteya, otêla. Xewa wî, razana wî belaş, xwarina wî belaş, deh sala wê dewlet wî xwedî bike û wê bê de heydê, te efû. Wê wî derxê, roja ku derket wê dîsa kuştinê bike. Ji hepsê natirsê. Û dibê ew bi devê xwe jî dibêje, dibê bila ez sed salî jî di hepsê de bimênim, dibê ez ê wî bikujim. Mezin e ji hepsê natirsê. Lê wextê ku zanibana wê bihatana kuştin, hingî nediçûne dikuştin. Rihî şîrîn e. Lê zanê ku nayê kuştin, zanê ku dewlet wî nakuje. Dewlet çi dike? Wî di xwe yî dike. Wî tavêje hepsê, xwarina wî belaş, razana wî belaş. Luqunte û otêl belaş. Naxwe Xwe Teala dibêje çi? Wî kesê ku Xwedê kuştina wî heram kiribê wî nekujin îlla bil heqî îlla wextê ku heq kiribê. Heqê wî jî çi ye? Wextê ku yek yekî bikuje. Wa men qutile mazlumen kesê ku bi zulmen were kuştin feqed cealne li welîhî sultanen Xwediyê wî me qewet daye di wî yanî karê heyfa zilamê xwe hilênê. Yani yekê hat birayê wî kuşt. Hat kurê wî kuşt. Ew jî karê herê eynî bê kê kuştibê gere wî bikuje. Yani yekî dî ji wê aîlê ji wê malbatê. Mesela yekî hatiye kuştiye naçê wî nakuje diçê birayê wî dikuje diçê kurê xalê wî dikuje diçê kurê apê wî dikuje. Ev nebû. Ev jî bû zulm. Ev jî bû qetil. Ha bê kê kuştiye ancak ew were kuştin. Êdî vî zemanî bi rastî ji bo ku mehkema Îslamê tune ye, dewleta Îslamê tune ye, şerîeta Îslamê, qanûna Îslamê ne hakim e. Êdî ew jî niha em nikarin bikin. Yanî wextê ku yek herî wî bikuje êdî wê fitne daha bêtir zêde bê. Êdî ma heqê wî li ba Xwedê heya xwe tana cezayê wî bidê de. Fela yusrif fîl qetlî bila di kuştinê de hed derbas neke. Yanî ne wî kuştiya, ê ku kuştiye naçe wî nakuje diçe yekî din bikuje, ava bû çi? Bû ji hed derbaskirin. Innehu kana mansuran wextê ku herê ê ne qatil yekî dinê heyfê lê hilênê, ev ya hingî Xwedê Teala alîkariya wî mezlûmî dike. Di ayeteke dî de Xwedê Teala behsa dîsa vê qetilê dike, behsa qisasiyetê dike. Marke şarza telefonê hindik maye tirs dikim dîsa were girtin weke wê rojê. Ka dixwaze wê şarzê bêna Belê hevala wê rojê weşana me ya zindî di nîvî de qut bûbû. Ji bo ku dîsa wilo nebe em ê herin Ka Hamza ji bo baba me wir. Tamam. Abira nana bargeh bewir. Ez kitabên bêne bêne. Em lêborîna xwe ji we dixwazin. Me hinekî navber daye de lê wê roja hep serê me de hatiye. Şarja telefonê xilas bûbû û weşana me di nîvî de qut bû. Em li hemberê we em mehcûb jî bûn. Îdî me got bila dîsa wilo newê serê me. Me cihê xwe guherand. Di ayeteke dî de xwe Teala dibêje çi? Derheqê kuştinê de. Dibê welekum fil qîsasî heyatun ya ulîl elbab. Gelî aqiliya. Di qisasiyetê de di heyfstandinê de heyat heye. Yanî wexta ku yek yekî bikuje û piştre ew jî bi kê kuştiya were kuştin ev ya qisas e. Hiqûqê Îslamê, qanûna Îslamê wilo dibêje. Dibê kê kê kuşt lazim ew jî were kuştin. Qanûnê însana, qanûnê dewleta, qanûnê beşerî ne wilo. Ewana wî dikine hepsê de wî xwedî dikin. Dibê heyat heye. Mezin wextê ku ev însan Zeyd, em ê ornekê ji Zeyd û Emrê ênin. Zeyd û Emr du heb zilam in, du heb şexs in. Zeyd kar kir, niyet kir ku ez ê herim Emrê bikuşim. Ê wextê ku Zeyd zanibê ew jê were kuştin, wê li cihê xwe rûnê, ne wêrê herê bikuje ne wisa. Ava heyata Zeydê jî xilas bû û heyata Emrê jî xilas bû. Her du jî ji xwe re xilas bûn. Ji tirsa ku ew jî were kuştin ya. Ava bi xêra wilo her du jî heyata wan xilas bû. Ê got çima ne kuştana? Ê hinek ji aîla wî jê werin wî bikujin. Hinek ji wê malbatê ew jê werin malbata dî bikujin. Îdî wê şer ji yekî wê her îdî bi seda wê je bikujin. Lê wextê ku vî însanî ji ewil de zanîbûna wê bihatene kuştin, nediçû kuştin nedikir. Lê zanê wê bikeve hepsê de. Dibê ez sed salî jî heps bixwim, ez razim li hepsê, dibê ez ê herim wî bikujim. Mêzene ji hepsê natirsê, ema ji kuştinê ditirsê. Lewra rihê şîrîn e. Naxwe qanûnê Xwedê bê çi gotiya di cî de ye. Qanûnê beşerî ne di cih de ne. Qanûnê ku însan çêdikin sixte ne. Bi kêr nayên. Ayeteke din Xwedê Teala dibêje wela teqrebu malel yetîm illa billeti hiye ehsen. Nêzîkî malê yetîma nebin illa bi hawayê xweşik, bi qencî, bi edalet nêzîkî malê yetîma bibin. Yanî zulmê û neheqiyê li yetîma nekin. Malê wan mesela yetîm in, zarok in, bîr nabin, xwediyê wan, aqrebayê wa, cîranê wan, apê wa, xalê wa, rabê malê wa, xaniyê wan, heywanê wan, araziyê wan, erdê wa difiroşê, diqulbêne ser navê xwe, tişna, hîlena, filana tê de dikê, êdî Xwe Teala dibêje nêzîkî malê yetîma nebin îlla billetî hiye ehsen, îlla bi hawayê xweşik, edalet. Heta yebluga eşuddehu, heta ku ew yetîm mezin bibe, were ser qeweta xwe, were ser kemala xwe, ku êdî ew karibe malê xwe îdare bike. Heya zarokê malê wî jê re muhafaza bikin, malê wî jê re hilênin. Yanî a kar çi ye? Malê wî di karê de, di qinciyê de bişuxilînin. Lê belê mana vê ayetê ne ew e, êdî miletê me xelet fam dike. Dibê ev ê ha yetîm e, ev mala hene yetîmê we heye, êdî firek ava wa jî nabixwin. Ev ya xelet e. Naçin çaka wa nabixwin. Roja eydê narajine şekirekî wa. Dibê çima dibê yetîm e. Mezin e. Ev ya ne wile ye. Mevlûdek bê, mevlûda wan bê, tiştekî wa bê narajinê de. Ev ya ne wile ye. Xwe Teala dibê zulm in malê wan nexwin. Ê maqê gava tu herê çayeke wî bixwê ma wê çi zulm wê neheqî lê bibê. Yanî wê feqîr bibê. Wê bi wê çayê wê belengaz bibê. Wê feqîr bibê. Na, gava nanek, xwarinek ji tendûrê hat nanek da te qey wê bi wî nanî wê feqîr bê tu rajê nanê wî. Yanî Xwe Teala negotiye vê jî nexwin. Heta yanî êdî hinek aşirî diçin bê li ber siha dîwarê wa jî nesekinin. Ev xaniyê wa ye. Dibê mala yetîme li ber siya xaniyê wa nesekinin. Yanî ev ya tiştekî tersî îslamê ye. Aşiriyê yanî. Mesela ayeta beriya wê Xwe Teala got çi? Got ne zêde dest destgirtî ba û ne zêde dest vekirî ba. Yanî her tiştê me gere orte bê. Di vê muamela yetîma de jî ne got tu zêde zulmên wan bikî, yanî tu bê ez ê malê wa bifiroşim, malê wa bidizim, malê wa bi hîla qulbênim ser navê xwe zulmê û neheqiyên li wa bikim û ne jî got bê wela ez yekcar jî ez firek ava wan jî nabixwim. Ew jî xelet e. Erê. Yanî te îro te te rahişta te çak kema bixwar. Ha piştî deh roj şûnda, 20 roj şûnda, heyvek şûnda de êdî tu karibê heke tu camêrî, heke birat wilo ji Xwedê tirsî êdî dereke dinê de deh qatî wê çaya ku te vexwariya êdî bide wan, li wa vegerêne. Tamam. Yanî wekî dî ne heram e. Tu dixwazî her roj here şîv û firavînan mala we bixwe. Pê feqîr nabin. Her roj here şîv û firavînê li mala wa yetîma bixwe. Ne pê feqîr dibin û ne tadel wa dibe. Bêhtir keyfa wa jê were û bêhtir dilê wa jê xweş bê. Demê zêne evan însanê ku nabe malê yetîma naxwin. Dara wa dikin ha. Gava heramî were ber wa texsîr nakin. Qîza xwe difiroşê qelen mehra wê 40 50 milyarî malê heram. Qîza xwe difiroşê 50 60 milyarî berdê berîka xwe da ev ya ne heram e lê çaya feqîrekî ya yetîmekî dest nabixwin. Heger heram bê ew qelenê qîza xwe ku tu distênî ew hê heramtir e. Tu qîza xwe difiroşê. Ha qîza te bi trilyona jî zêr ji xwe re bixwaze bila bixwaze. Ew hiqûqê wê ye. Lê ji xeynî tiştê ku qîz dixwaze tu yek milyonê jî tu ji bixwaze ji şexsê xwe re ji ji kurê xwe re ji qîza xwe yî dî re heram a. Next. Te ya bi li welatê me next zehf a. Nextê dixwin. Li va de dibê qelen. Qelenê qîzê. Berdêlî jî ne tiştekî baş e. Tamam. Ew hacî, ew sofî gava yek tê qîza wî dixwaze dibê wela gerek hûn 60 milyarî ewil bidine min. Peyra ez ê qîza xwe ez ê bidime we. 60 milyarî dikê berîka xwe da û dî di ber mala yetîmekî re derbas dibe dibê xalo kerem ka. Were avekê vexwe, çayekê vexwe dibê na wela ez hacî me, sofî me, ez mala me. Heram e dibê çayayê tîmî nabixwim. Ê te ana te 6 milyar te kire berîka xwe de ji xwe îhtiyaca te ji xwe bi wî çayê tune ye. Ji xwe tu wê çayê nabixwî. Heke tu ji xwe re tu xwe ji heramiyê divedê, xwe ji faîzê dûr bike, xwe ji diziyê dûr bike. Ew ya net yani İslam vî tiştî ew nake. Wela teqrebu malel yetîm nêzîkî malê yetîma nebin yanî zulmê û tadayiyê li wan nekin. Îlla billetî hiye ehsen bi hawayê xweşik, bi edalet, bi qencî nêzîkî bibin. Ê gava te herê firavîneke wî şîveke wî bixwê ma zulm û tadayî lê nabê? Yanî ew jî hawakî xweş e, keyfa wî tê. Keyfa wî tê nayê? Ya we ey roja eydê di mala wan re dibûrin dibê eyda we pîroz bê narajine şekrê we. Ya welqasî jî nabe ya. Tamam. Dilê wan jî dişkê. Tu zanê te dît di Kerbelayê de mesela wan zanê weke çi ya. Em mesela gelî temaşevanê hêja me ev mesela hengî muhîm e girîng e. Em li ser hinekî em sekinîn me dûvdirêj kir li qusurê nemêzênin me bibexşênin. Lê belê meseleka birîneke kûr e. Di Kerbelayê de wextê ku Tornê pêxember Hezretî Huseyn şehîd kirin. Yani kê şehîd kir? Dîsa Müslümana. Askerê Yezîd yani Müslümana wî kuşt. Wî dî di mewsima hecê de dît xwe teala dibê di hecê de li Mekkê zirarê nedina darê wê, giyayê wê, heywanatê wê. Yani avane got çine hecê herama gereke li axa hecê zirarê nedine dar û heywan û nêçîr û û kulih û çiwîk û yanî gere zirarê nedine wa heywanata. Îdî hengî wê salê kulih pir bûbûn kulih. Kulî. Îdî bê hemdî hineka pêl kuliya dikir dihatin ji Hezretî Umer pirsîn go ya Umer ya xelîfeyê Îslamê gola me kuliyek Me pêl kuliyekî kir hate kuştin ma gunhî wî heye tune ya. Hezretî Umer got we we tornê pêxember we Hezretî Huseyn we kuşt. Hûn behsa xwîna wî nakin. Hûn behsa xwîna kulehekî, mêşekê û kermêşekê hûn dikin. Îda ev meseleyê ha. Qelenê qîza xwe dixwê behsa wê nake lê gola jî şekrê yekî yetîm dibê na wela şekrê wî nabe. Şekerê îdê narajmî da. Ev ya ne ti ne ti mentiqa. Wa ewfu bil ahdî û sozê go we bi Xwedê re û we bi insana re we dane wa sozê xwe pêk bênin. Yanî te sozek da heger ji Xwedê re û heger ji hevalê xwe re, ji nasê xwe re, ji dostê xwe re te sozek da wê soza xwe bi cî bêne. Innel ahde kane mes'ûlen Roja qiyametê hûn ê ji sozê xwe wine siwal kirin. Yanî wê Xwe Teala sualê ji we bike ka we soza xwe pêk anî an we pêk nanî. Wa ewful keyle û pîvanê xwe bi edalet bipîvin. Îza kiltum wate ku we pîva, kêlomêzîn, tartî, ölçî. Yanî gava te tiştek pîva, te ölçmîş kir. Tê de kêmayiyê hîla pîla neke. Wezînû bil-qistas el-musteqîm. Bi pîvana edaletê, bi pîvana rast, bi kêlomêzîneke rast bipîvin. Bila di kêlwa te de, di olçiya te de, di pîvanê de, di tartiyê de bila hîle tune bê, sextekarî bila tune bê. Zalîke xeyrun, ev ji we re daha çêtir e. Ku hûn edaletê bikin, hûn bi xweşik bi edalet bipîvin, ji we re çêtir e. Wa ehsenu tewîlen, netîca wê jî ji we re çêtir e. Hûn ê xêrî û bereketê jê bibînin. Lê wextê ku tu malê xwe sixte bifiroşê, tu jê kêm bikê, tu jê kêm bikê. Mesela got çi? Got ka 5 kîlo sêv ji min re dagira. Got ka 5 kîlo dagira, tu jî dikandar î. Got ka 5 kîlo, te jî te rabû te 4 kîlo û nîv te dagirt. Te li wê de te 500 te jê kuşt ne wilo? Te nîv kîloyê te jê kuşt. Tu dibê tu li ba xwe tu dibê qey min kar kir. Ya me tê zerara wê tê bibînê. Piştî belkî salekê, du salî dî, sê salî dî, min hûn nizanê. Tê xwe ji bîr kiribê û rojekê wê xwe teala belakê bi ser te de ênê. Te ji wê dê te nîv kêlo te xwaribû. Te qey te milyona qezenc kir. Wê xwe teala belakê, musîbetekê ênê serê te got 5 milyarê te, deh milyarê te tê de boş boş herin. Ew perê te wê xwe teala ji te bistênê tu nizanê ji xwe tu kû dê ve derbel te ketiye. Tamam. Yani malê haram weke çi ye? Gelî feqiye. Malê haram weke çi ye? Malê haram di nava malê helal de weke çi ye? Bele İslam. Weke jehrê ku bikeve nava hingivî de. Belê. Ana qofek hingiviyê te hebe. Bila qofek hingivî hebe. Te dît hingivî çiqa lezzetlî ya, şîrîn a, derman a, şîfa ya. Lê gramek zehîr berdiyê de gramek zehîr. Damlekek zehîr jehrê berdiyê de ew hingivî hemî çi dibe? Hemî dibê jehr, hemî dibê xisar. Gere tu wê hingivî tevî birjênî. Malê te yê helal jî ku qurûşeke heram bikevî de yê wî yê helal jî bi xwe re wê çi bikê? Wê bi xwe re bişewtînê. Hûn nizanê malê ku heram hot xwestî de ona ew perê ku bê ve tên hûn nizanê bi ku be. Tê nizanê bi ava bi heramî werê wê tê nizanê bi ku dirê be jî çi. Belê. Ah. Belê. Bi weyl ji pîvan kesa re bê wê go dipîvê. Elezîne îzektalu ala nas yestewfûn bê dema go tiştekî ser insana yanî ji teref xwe ve çi dikin em ê bêjin yanî ji deqena ji lalî wa ve werê em ê bêjin tam dipîvin serî. Elba xwe bi serî dikin. Wate go ji xwe re dipîvin, elba xwe bi ser ve dikin. Erê. Wate go êdî ji wan re dipîvin, kêm dikin. Erê. Ha û weyl ji wan re be. Weylun lil mutaffifîn. Ji xwe Xwedê Teala di Quranê de sûretek xusûsî ji bo wî pîvanê daniye. Weylun lil mutaffifîn. Wey cehennem, wey agir ji wan kesan re be ku pîvana xwe de hîla dikin. Wate ku ji xwe ne dipîvin, elba xwe ser bi ser dikin. Wate ku ji xelkê re di pîvanê dikin, te dît kêmayî. Kêmayî xistinê de. Ev çû. Wela teqfu ma leyse leke bî ilmun. Ya Muhammed, tiştê ku zanebûna te pê tune bê pey nekeva. Tiştê ku tu yeqînî nizanibê, zanebûna te derheqê wê de tune bê pey nekeva. Ji ber xwe xeber nede derheqê wê de. Te tiştek te bihîstiye te tam nebihîstiye. Wilo dengek hatiye te lê te baş nebihîstiye. Heya tu baş te nebihîstibê nebêje. Ya te tiştek te dîtiye lê te baş nedîtiye. Nebê wela filan tişt wiha çêbû. Lazim e heya qenc em tişta baş nebînin, em nizanibin, em derheqê wê de ger em qerara nedin. Wela teqfu ma leyse leke bihi ilmun tişta ku zanebûna te pê tune bê pey nekeva. Li ser nesekina. Çima? Inne sem'a wel basara wel fuade guh, çav û qelb. Kullu ulaike kane anhu mesûlen roja qiyametê wê Xwe Teala suala van hesabê wa wê ji te bibînê. Te tiştek te baş te nebihîstiya, tu rabê îftîra û bêbextiya bikê stû wî de. Te bi çavê xwe nedîtiya, tu bikê stû wî de. Tu baş Tu nizanê yeqînî çênebû wilo şibhe tu dibêje tu dibê wela belkî filankes wilo kiribê. Wela belkî filankes wiha kiribê. Wela filankes wiha gotiya. Ê ka te te bi guhê xwe te bihîşt? Na. Wela deng wilo hate min ez bi ez texmîn dikim. Roja qiyametê tê hesabê wî guhê xwe, wî çavê xwe, wî qelbê xwe tê bidê. Iştexalî kik cihê sê de dibê iştexaliya însanî bihê wexta ku ez devî de bihê ku ez negot yanî ez dilê de bihê Bi ew ştexaliya wî yanî ew mesela me bêjin ew ştexaliya wî esî çikê wî ya. Erê. Esîrê wî ya lê wexta ku ştexaliya xwe derxist. Îdî ew dibe esîr. Ew dibe esîrê wî. Belê rast e. Kullu ulaike kana anhu mesûla roja qiyametê wey Xwedê Teala suala çav û guh û qelb wê ji me bike ka ev çav û guh û qelb te di riya Xwedê de te tiştê helal de te şixulandiye yan te di heramiyê de şixulandiye roja qiyametê Wê hesabê vana ji te were standin. Wela temşî fil arzî merahen û li ser rûyê erdê jî bi quretî, bi kubarî nemeşe. Fam bû? Gava hûn ji xwe re hûn li ser rûyê erdê hûn meşiyan jî quretî û bi kubarî nemeşin. Inneke len texrîqel arza tu nikarî erdê qelş bikê biqelişênê. Yani tu karî erdê biqelişênê û tu di erdê de herî. Na. We len tebluxel cîbala tûlen û ji xwe tu dirêjaya te jî nagihê çiya. Yani vêya got xwe mezin dikê tu xwe qurre dikê ji bo çi ye yanî. Dibêje xuliqel însanu zayîfen însan hatiye xuliqandin zayîf olarak çawa ku ew Nemrûdê xeddar sêda ew bû sebebê kirmêşekê sêda çû mirinê Xwedê Teala hengî zilm ew dikin sêda Xwedê Teala bi kirmêşekê kuşte. Belê. Yanî însan vê quretiyê neka. Çima? Di ayeteke dî de. Weke te got ve xuliqel insanu zayîfen. İnsan zehf zayîf û belengaz hatiye xuliq kirin. Newlo? Ew insanê ku zayîf bê. Mesela kermêşek weke kermêşek xwe teala Nemrûd bi çi bire hilakê? Bi kermêşekê. Mesela ku nikaribe bi kermêşekê êna xwe tişt çira xwe qurret kê. Hê tu nikarî zora kermêşekê bibê. Kermêşek xewa te li te dihermênê. Kermêşek nahêlê tu razê. Mezine çiqa me belengazên a me şerpeze ne. Êna xwe êdî çiqa tu xwe quret kê. İnsan xwe li ber birçîbûnê nagirê. Newno. İnsan xwe li ber tîbûnê nagirê. Ya û insanê ku nikaribe bi birçîbûna xwe bi tîbûna xwe êdî çima xwe quret kê. Em dev ji hemiyan biqerin. Mîqrop. Ev vîruseke tê mîqropê ku bi çavan nayêne dîtin. Wextê ku mîqrop têkeve nav xwîna me, têkeve nav wicûda me, mehekê du meha em çi dimênin? Em nexweş dikevin em li erdê ne. Mesela mîqropeke ku bi çavan nayê dîtin zora me dibe. Me mehekê nav ciya de me tavêje ser hestiyê piştê û me li malê me nexweş têxê em nikarin rabine ser xwe. Tu nikarî mucadele bi mîqropekê re bikî. Nexwe ey însan quretiya neke. Mîqropek karê zora te bibe, karê te nexweş bike. Hemû. İnneke len texriqel arza tu nikarê erdê biqelişênê ve len tebluğel cîbala tûlen û tu nikarê dirêjayiya xwe jî bigihê çiya. Kullu zalîka ev qat tiştê ku me gotin kane seyyi'uhu inda rabbike mekruhen gunehê wa xetayê wan li cem Rabbê te Xwedê Teala jê aciz e. Xwedê Teala ji va tişta aciz e. Mesela got çi got zarokê xwe nekuje. Got çi? Got nêzîkî zinayê nebin. Got nêzîkî malê yetîma bi zulmî nebin. Bi zulmî nêzîkî malê yetîma nebin. Yanî zulmen tadê li wan nekin. Got çi? Got pîvanê xwe bi edalet bipîvin. Got tişta got ji te re ne lazim bê heyata jê tune bê got pey nekeva. Yanî eva tişta wextê got em tersa wan hereket bikin xwe teala dibê cezayê wa gunehê wa li cem min Ez jê zehf nefret dikim. Ez jê aciz im. Belê hevalên hêja weşana me car carna qut dibe bela ku sinyala înternetê li cem me zeîf e. Zeîfatî qelsî tê de heye lomanê qut dibe. Em lêborîna xwe ji we dixwazin. Deka a Kurdî bênin. Em ya Kurdî bixwînin. Çi? Ji ber ku tiştek li cem te nîne ku tu bidê wan, eger tu berê xwe ji wan xizm û xîzan û rêwiyan vegerînî, yanî ji bo ku tiştek nîne û te berê xwe ji wan vegerand, tê pêxemberê me wilo dikir. Dihatin jê dixwestin, ê tiştek tune bû ku pêxember bidê wan, hengî ber xwe dikit, fedî dikir, nizanîbû çi bêjê, berê xwe ji wan diguherand, îdî xwe tane got, wextê ku tiştek tune bê, Bi rewşekî wisa ku tu li hêviyê ku Xwedê keremekê li te bike da ku tu jî bidê wan, vêce ji bo wan gotineke xweş bibêje. Yanî tu li hêviya ku Xwedê Teala qenciyekê bidê te û tu jî bidê wan. Tu li hêviya wê yî. Ê temam na ana gotina xweş ji wan re bêje, wa bi gotineke xweş wa vegerêne. Ma hedîs jî ne wilo dibêje, dê el kelîmetu teyîbu kelîmetu teyîbetu sedeqetun. Gotina xweş jî ew jî sedeqe ye. Tamam. Yekî hat got ka filan kes hinek pera bi deyn bide min. Perê te tun in. Bê wela ser serê min, ser çavê min, ehlen we sehlen wela min lê da bana lê qusûrê nemezine tun e. Dîsa weke ku te dayî dilê wî xweş bê. Lê wextê got bê çi heye wilo tu gotineke nexweş jê re bêjê ez nikarim bidim û tun ne ya. Te serê min bir. Ez nikarim bidim. Wextê got gotineke were bêjê eva yanî nexweş e. Îdî qelbê wî nehêle. Dilê wî xweş bike. Di riya Xwedê de yekcar destgirtî neba û bi temamî destvekirî jî neba. Paşê tu yê lomedar û destevala rûnê. Yanî wextê gotî yekcar jî destê xwe vekê. Tu tiştî ji xwe re neyne tê pêxemberê me cila li ser xwe jî dabû. Îdî mabû bê cil ji malê nikarîbû derkeve herê camiyê. Îdî xwe tane got ne bûye hawayî jî û ne bûye hawayî jî. Di nivî de bimeşa. Bêguman Xwedayê te kê bixwazê rizqê wî fereh dike û kê jî bivê rizqê wî teng dike. Bêguman Xwedê bi kirinên ebdê xwe, bendeyên xwe haydar û bîner e. Yanî haydar xebera wî heye û bîner e. Yanî dibînê, dizanê. Ji tirsa xîzaniyê zarokê xwe nekujin. Rizqê wan û yê we jî em didin. Em rizqê wan û yê we jî didin. Bêguman kuştina wan sûcekî mezin e. Nêzîkî zinayê nebin. Bêguman zina karekî kirêt û çi pîserê ye. Yanî karekî qirêjî ye û rêke pîs e yanî. Mesela Xwedê Teala ev qewmê berê, qewmê Lut, Hezretî Lut, te dît ku qewmê wî bi zinayê, bi fehşatiyê ve mijûl bûn. Xwedê Teala çi ceza bi ser wa de şiyan? Ji asîmana kevir barandin. Barana kevira bi ser wa de şiyan û deng, Belana mezin xwe Teala bi wî hawayê wa bire hilakê. Ê qewmekî dinê çi dikir? Tev ew çi ewan çiyayê got bê yanardax. Ew çiyayê got teqin agir. Ha ew çiya xwe Teala bi ser wan de herikand ew agir û hemî bûne kevir û di ciyê xwe de. Hê jî heykelê wan xwe Teala ew qewm daye ezabê wilo bûne heykel, bûne kevir. Hê jî heykelê wan li ciyê xwe ne ha. Eynî wisa di şeklê însana de ne û hê wê tarîxê ne Xwedê Teala dibê hanî ji xwe re bigerin bibînin deqene hûn îbret ji xwe re ji wan bistênin. Ew li ku dê navê wê navê wî bajarî wê dewletê nayê bîra min. Pon na Pompion Welhasil navê wê dirê navekî wilo xerîb e. Wî bajarê gotê tebûne kevir. Na. Nizanim welhasil nayê bîra min ha. Û vî zamanî jî teyde hedîs dibêje dibê heger ummeta min bi zinayê meşxûl bibe wê Xwedê Teala belane û nexweşîne wilo bi ser wa de bênê guhê bi ser milletê beriya wan de neşandiye. Yanî ev milletê berê qewmê Lut tê Xwedê Teala çi bi ser wa de şand kevir şandin. Dê êdî ji me re Xwedê Teala kevira naşînê. Wê Xwedê Teala çi nexweşîna, belana wilo ji wayê din e xirabtir. Ê ma niha ne wilo ye. Ji vê nexweşiya fehşiyatê û zinayê çi bela bûye? Ew nexweşiya êdisê. Ew êdis nexweş na êdis. Kansera ku tedaviyayê nîne ser. AIDS. AIDS bê çi bê AIDS e welhasil nexweşî ke wilo hê tedawiya wê jî nebin û û gelek nexweşiyê dinê ya mezin ev e wilo ya ku em dizanin û gelek nexweşiyê dinê jî got ji vê fehşiyatê got çê dibin wê Xwedê Teala bereketê ser wê erdê rake wê Xwedê Teala zelzela çê bike wê pêxemberê me dibê wê bibine wek meymûna wê bibin wek pisîka wek wehşa wek kera yanî wê ji xwe exlaqê wan e wê bibe wek exlaqê heywana û peyre wê şeklê wan sûretê wa ser çavê wa jî wê eynî bibe wek ê meymûna wek ê heywana. Belê. Ji bilî ku sebebekî mafdar hebe, yanî ji xeynî wextê ku heq kiribe, ew canê ku Xwedê kuştina wî heram kiriye nekujin. Çi kesê bi zilm û xerezî bê kuştin, vêce me desthilatî û selahiyet daye weliyê wî. Yanî xwediyê wî, birayê wî, bavê wî, kurê wî karin herin heyfa bavê xwe û birayê xwe kurê xwe hilênin. Ema bê kê kuştiye gere eynî ew bi xwe were kuştin. Neçin ji dêr wî di aîla wî de di aqrebayê wî de birayê wî yekî dî nekujin. Êdî bila welî jî di kuştinê de sînor derbas neke. Bêguman bi dayîna vê selahiyetê alîkariya wî hatiye kirin. Yanî ev jî xwe Teala heqê mezlûmî bi vî hawayî diparêze. Ê wextê ku ev hiqûq tune bê, ev qanûn tune bê wê her kes her kesî bikujê. Çima vî zemanê kuştin zehf e? Lewra dewlet ceza nadê wan. Cezayekî ku pê bitirsin. Formûl ji formûla Xwedê ku çêtir tune ye. Heta sêwî balix nebin û aqil negirin ji bilî niyeteke baş. Got malê wî biparêzê, xwe nêzîkî malê wî nekin. Yani tirabê malê wî biqulbêne ser navê xwe û malê wî ji xwe re mesela dikandar e êdî tu karê pirtir ji xwe re dibê û hindik didê wî. Yani malê wî hîle û pîla tê de neka. Wê peymana ku hûn didin jî bînin cih. Yani peyman mana soz e. Bêguman peymana ku werê dayîn berpirsiyê pêwist dike. Yani ku te sozek da Îdî lazim e tu bi cî bênî. Dema we pîva tam bipîvin û bi mêzîna rast bikêşin. Ev hem ji aliyê xêrê ve çêtir e, hem ji aliyê encamê ve spehîtir e. Yanî sonuça wê, encama wê wê daha çêtir bê. Yanî bêhtir bereket e. Bila hindik bê û bila bi bereket bê. Bila ne zehf bê û bila dawî ne bi xisar bê. Hemû yek qurûşa helal çêtir e ji trilyonê heram. Tu bi xwêdana xwe, tu bi qeweta xwe, sibehê heta êvarî hera qurûşekê, milyonekê qezenc bike, çêtir e ji wê trilyona ku tu bi heramî tu ji xwe re qezenc bikî. Tamam. Nekeve pey a ku derbarê wê de tu jê bêagahî yanî bêxeberî. Yani tiştê ku xebera te jê nebe pey nekeve. Bêguman guh, çav û dil xwediyê wan ji ya ku ew dikin berpirs in. Yanî wina siwal kirin. Bi quretî li ser erdê birêve neçe. Bêguman tu bi giraniya xwe hîç nikarî erdê biqelişênî û qet tu nikarî bi çiyan re berberiya bilindahiyê bikî. Yanî tu nikarî bi çiya re berberiyê bikî dibazî xwe gihên me çiya. Tu bi qasî çiya bilind û dirêj jî nabî. Yanî tu çiyê xwe quret kî. Ev hemû yê pîsê wî li cem Xwedayê te xerab e. Yanî cezayê wî, xerabiya wî li ba Xwe Teala zehf giran e. Xwe ji va tişta dûr bike. Hevalên hêja em spasiya we dikin ku îşev jî we li me guhdarî kir we me bi tenê nehişt. Xwe Teala xêra we qebûl bike, Xwedê xêra we mezin bike. Şeva we mêne xweş, her bimênin di xêr û xweşiyê de. Xatirê we.